Gelo li Rojava xıyanet li Kurda hatiye kirin, êrêşeke mezin li dijî destkeftî maf û artnîgarî û heta hebûna fîzîkiya Kurdan li Rojava heye. Dîrokê em anîna astekê ku divê her Kurdekî bi şeref û rûmet ji bo Rojava tev bigere û her tiştê ku ji destê wî tê bike. Kurdan li her derê cîhanê Kurdistanê ji Hewlêrê heta Bafxumê, ji Duhokê heta Nusêbînê, ji Akrê heta Stokholmê nîşandane ku ew milletekî serbilind û bi duruşmeya Rojava ne bi tenê ye derketine kolanan. Kurd xemgîn û hêrsin û Kurd bawer dikin ku dîrok xwe dubare diket û dîsa xıyanet li wan hatiye kirin. û bi rastî jî xıyanet li Kurdan hatiye kirin. Kî bûniye xıyanet kirî? Xıyanetkarên yekem hêzên Rojavayî bûn ku bi salan îddia dikirin ku li cem Rojavan e. Piştî 25 salan dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi fermî Şam radestê El-Qaîdeyê kir ku 2001 êrêşê her du bircan kiribû. Brîtanya plansazê vê xıyanetê bû. Di vê navberê de Fransa bi tirs xwe tevlî sîstema dijî Kurd a ku hatibû damezrandin kir. Nûnerê Amerîkî Tom Barak bêşermî ragihan du got serdema Hesedê bi dawî bûye. Grupa duyemîna xıyanetkar hêzên Ereb bûn. Ji ber ku bi salan di bin duruşmeyên wekî sîstema gelan, biratiyan gelan û her wiha de di nav pergala Hesedê de bûn. Ereban ne tenê di rojekê de Hesedê terikan. Di heman demê de hevsengerên xwe an ku şervanên Kurd ji pişt ve xencer kirin. Kurd vê xıyanetê dibînin û bihêrsin. Lê mixabin. Ji aliyê Kurdan bi xwe ve jî xıyanetek li Rojava hat kirin. Ev xayînên navxweyî Ocalan û partiya wî ya Hilweşayî PKK bûn ku gelê Rojava ew serê 45 sala bû PKK li ser pişta xwe digêrand. PKK ji sala 2008 û vir ve ji gelê Rojava sûd wergirt. Zarokên wekirin şervan, pere wergirtin û kampên perwerdeyê di nava wan de ava kirin. Di sala 2012 de bi rêkeftinek bi Îranê re Rojava dewr wergirtin û ji bo xwe kirin rûbarê jiyanê. Wan bi her kesekê re bazarî bo Rojava kirin. Hem ji Îran û hem jî ji dewletên Rojava piştgirî wergirt. Bi ton çek, perwerdehiya leşkerî, têkiliyên dîplomatîk, pasaport, nûnertî û qaçaxçetiya çekan û pereyên ji petrolê û her wiha bi rêya Rojava wergirtin. Gotin Rojava ya meyew ji bo Kurdan û tekoşîna netewî ya Kurd qepat kirin. Wan bi zorê ramanên anarşîst ên Muray Boşkîn li ser fikriyeta Rojava fas kirin. û piştî ku PKK her tiştê ku bi navê Rojava dikarîbû girt, tam di vê demê de ku destkeftiyên Rojava hewceyî desthilatbûnê bû pêvajoya bi navê Entegrasyona Demokratîk ji hêla Baxşelî kesayetiya faşîsta herî razgira dewleta Tirkiye Erdoganê xwediyê nihayê dewleta Tirkiye Ocalan ve hate destpêkirin. Di rastiyê de ev pêvajoya xeneqandina Rojava bû. Ocalan pişta Rojava şikand. Ocalan ji hêza Rojava re digot hecdî şebiya İsraîlê. Wê rê li ber Rojava bo pêşxistina têkiliyên derve girt. Bi daxuyaniyên wekî daxwaza federasyonê nekin, daxwaza otonomiyê nekin. Rojava di derbarê daxwazên siyasî îdarî de di rewşek bi armanc de heşt. Wan baskên Rojava şikandin. Niha rêberên PKK bêdengin. Ne diyare kadê partiya demê çî bibêje. Niha her kes li benda Serok Mesûd Barzanî ku tiştek bike. Di 14 salan wan hemû pêşniyarên Serok Barzanî red kirin. Li ser navê Rojava êrêşî tevgera Barzanî kirin. Wan Rojava ziha û wêran kir. Wan niha hemî bar li ser kadroyên Rojava xelkê Rojava û Barzaniyan heşt. Niha Kurd ne bi hemasata îdeolojî û peyvan bi rihekê netewî û Kurdewarî mil bi mil ji bo Rojava şer dikin û hemû cîhanê tê dikoşin. Kurdan derveyî Kurdan dost nînin. Derveyî mil bi milê hevdû tekoşînkirinê çi şansê me nîne.